Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nestaîn. Em di heftiya dî de me mabûn ku hevalên Nedîmên Zînê jê re digotin sebra xwe bîne û xwe hinde perîşan neke, hinde hesret û ah û keserê nekişîne. Rabe ser xwe feke heyatê û heyat heye li pêşiya te û ew pend û nesîhet û şîretên wa dewam dikin. Bêjin bêjin Zînê rabe. Dîsan bike xemriyan qedeh nûş. Ce'dan veke Ke'be bit siyeh pûş. Ta xelqî ji ereb û şerqî ta Şam. Huccacî sifet bibîtin îhram. Peywende bike pêk ve bisk û xalê, şîrazeke mushefa cemalê, serlewhe êdên bibit muzeheb, ayatê Xwedê bibin muretteb. Bijin zînê rabe ser xwe. Dîsa rabe yanî tişta mayî bêhtir e. Xemriyan qedehnoş ke. Xemrî navê keziyan e. Keziyê xwe dîsa qedehnoş ke. Dev navê qedeh e, berdaqa avê ye, şîşa avê ye. Keziyê xwe li hev bipêçe bipêçe û serê keziya bigihîne devî bila avê jê vexwin. Qedehnoş. Yanî hûn li bike gustîlok, fitilînok û serê keziyê te jî bila bigihê devê te bila avê jê vexwe. Ji vê qedeha henê dev qedeh teswîr dike. Ce'dan veke Ke'be bit siyehpûş. Pirça xwe jî veke. Pirça xwe ya reş wê pirça xwe veke. Ew rûyê te yê wek Ke'bê ne, ew rûy ku Ke'be Ke'beya aşiqan e, bila bibe siyehpûş. Çawa her sal Ke'bê perdekê reş pêde dikin, bila ew perda keziyên te yê reş jî bi ser vê Ke'ba rûyê te de bê. Ta xelqê ji xerb û şerqî ta Şam, ji xerbê yanî ji rojava, ji rojhilat, Şamê, huccacê sifet bibîtin îhram wek heciya çawa tên hindamkê dikevin îhrama de û paşê diçin Ke'bê ziyaret dikin, bi vî rengî bila her kes qasidê cemala te, qasibê rindayî û pertewî û xweşkatiya te diqene bên bikevin îhramê de ku bên te ziyaret bikin. Peywende bike pêk ve bisk û xalê. Bisk xalên xalên li eniya te, ew biskên ku li va cînîkê te de tên xwar, hevdu girê bide. Yanî hevdu bîne, bila li hev bin. Reng û dengê we bikevin hevdu. Şîraze ke mushefa cemalê. Yanî şîraze bike. Şîraze navê zemankê kitêb Matbaa holê ne û bîn feqiya carê kitabê xwe çêdikirin û îmkanê xwe çêdikirin bi taw benikî û elê digotin wê şîraze. Ew ew raçandina binê kitaba jê re tê gotin şîraze. Çawa mirov wê kitabê wê mushefê vêca şîraze dikit, tu jî mushefa cemala xwe şîraze bike, bixemilîne yanî rûyê xwe, keziyê xwe û biskê xwe û xalên xwe hemiya bigihîne hevdu Bike wek wê şîraza binê kitaba tu jî mushefa cemala xwe veca şîraze bike. Serlewhe ê dên bibit muzeheb, ayatê Xwedê bibin muretteb, serlewha dêmê te diqene wek zêrî bi zêrî bê xemilandin, ayatê Xwedê jî bibin muretteb kevin pey hevdu, Rêz bi rêz xel ayetê Xwedê bibînin. Da firqe'ê kafir û misliman tesdîqê bikin bi nesê Furqan. Wan xemze û awirê di xûnxwar, wan xencer û keyberê di dijwar. Zinharî me dê cewaz û ruxset, wan nîne bi kes çi rizq û rehmet. Mezûm bike turre'ê di terrar, da hukmî bikin li şah û xûndkar. Da firqeyê kafir û misliman yanî yê kafir vê dide mana ew e yê ku husn û cemala te bawerî pê nînin. Înkara baweriya husn û cemala te dikin. Yê misliman vêca yê ku bawerî bi husna te û cemala te û xweşk û rind û pertewiya te hene, tesdîqê bikin bi nesê Furqan. Bi nesê Quranê ku nesê Furqanê bi delîlê qet'î bawer bikin ku tu çiqa tu çiqa rewş î, tu çiqa xweş î, tu çiqa rind î, tu çiqa pertew î. Van xemze û awirê dixwinxwar, ev xemze navê awirên çavan e, awir jî eynî ha keza, xemze belkî bi biska işaret a, ku xwinxwar in xwîna xelkê dirêjin, wan xencer û keybirê di dijwar, ewa tîrê tu tavêjî bi awirên çava wek tîran e, wek kêrên wey keyberan e, wey kêran e ku dijwar in. Zinharî me dê cewaz û ruxset ha. Min zinhar, eman ha. Cewazê nede, ruxsetê nede, serbest bernede wan nîne bi kes tu rifq û rehmet. Ti rifqa wa, ti nerma ya, ti rehmeta wa nînin wê her kesê kujin. Mezûn bike turrea di terrar. Tu xêra xwe iznê bide wê turra xwe, wa keziyên xwe, wa biskên xwe. Ewa ku rê birin. Wextê bikevin rêbara hina de rê dibirin. Yanî wextê derkevin nezara her kesê dikevin ser wan yan nayê li kes tu derame biçin. Da hukmî bikin li şah û xwendkar. Di qene bica ew keziyên te ew biskên te hukum bikin li şaha jî xwendekara jî yanî yê ku ser hukmî ne her kes bimîne di bin tesîr û bandora wa de. Perdê tu ji ber gulan hilîne bê sebriyê bilbilan bibîne. Xendan bike xunçeya dihanî, talan ke hezarê dasîtanî. Nalan ke hezarê dasîtanî. Serxweş ke li gerdenê guharan, sersem ke cinûn û dîn û haran. Meyxur ke melan bi xunc û nazan, şeyxan bi şehîne ber berazan. Bije perdê tu perdê ji ber va gulê rûyê xwe helîne. Yanî ji ber soraya rûyê xwe tu perdê rake. Bila xel bibînin. Bêsebriyê bilbilan bibîne. Bilbil aşiqê wî rû ne. Bêsebr in, bêsebriya bilbila bibîne. Vê perdê rake bila ji xwe re bilbil lê binêrin, diqene telezzuz bikin, diqene keyfxweş bibin, diqene Xendan bike xunceya dihanî, ew devê te yê ku wek gula nû vedibe navê wê xunce ye. Hê hê pelçimê xwe venekirî navê wê xunce ye. Îca devê wê jî teswîr dike dibêje devê te jî wey xuncek ye, wey xunca gulan e, xendan bike bila bikene. Bila bikenit. Xunce dikenit, gul dikene hêdî hêdî vedibe heç ku devek hêdî hêdî bikene, bila devê te jî hêdî hêdî vebe bikene. Nalan ke hezarê dasîtanî, bila nalîn bikevin aşiqê te, nalîn bikeve bilbila, nalîn ji wa bê hezar miqama li ser te bêjin, hezar stran û çêrok û lawika wa bijin ser te, hezar şe'ra bi ser te bînin. Yanî yanî rêk vê xemlê de pêşiya xemla xwe veke. Serxweş ke li gerdenê guharan guharê xwe berde, bila serxweş bibin li ber gerdena te biçin û bên ew guhar bihêjin. Serxweş bibin. Sersem ke cinûn û dîn û haran, dîn û cinûn yê dîn in, bila yên har ji xwe har in, bila hemî sersem bibin, serxweş bibin, wextê çav te bikem hişê wan serê wan biçin. Ev çi ye te xwe kuşt ketî di vê kuncê de? Meyxûr ke melan bi xunc û nazan. Yanî vê eşqa xwe, vê meya xwe bide melan. Xunca xwe, nazê xwe, bi gulê xwe, nazenîna xwe, bi pertewiya xwe meyê bide mela. Yanî eşqa, şeraba eşqê bide wa. Şeyxan bişehîne ber berazan, bila şêx çûn ber beraza. Wek Şêxê Sinaniya pê gotina keça kafir çawa çû ber beraza? Aşiqên te welew kane şêx û mirîd jî bin, tu va bi kî ve rêkî wê biçin. Wele çêke vî miqamî re rabe ser xwe te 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 xwe te xwe perîşan kir di vê kuncê de. Destûr bide bisk û zilf û xalan, ahayî bigêre ehlê halan. Da murşidê bê terîqê haîm, sergeşte nebit wekî behaîm. Înkarê bikit delalê mutleq, îqrarê bikit bi sûretê heq. Fariq ji tecelliya celalê, qani' bi tesewwura cemalê destûr bide bisk û zilf û xalê xwe serbest bike, agahî bigêre ehlê halan, bila ehlê hal yên aşiqê te yê ehlil hal wek Hellacê Mensûr, wek Sen'an, wek Şêxê Sen'anîya bila xeberdar bibin, bizanin çi derecê de ne. Da murşidê bê terîqê haêm ew ê ku murşid e, Bi bê terîqe û terîqe jê re nîne, girêdana wî bi tu terîqa ve nînin, wek wek heywana gêş sergeşte nebit wekî behaîm, bila havî nebe wek heywana gêş biçe te dî kerîkê pas bêde yek çê dû lehenê bila welê neyê we neke înkarê bike dalalê mutleq. Înkara vêca delala heqiyê dikin melûm wextê vê cemala te nebînet wê cemala heqîqî jî nabînet. Îqrarê bikit bi suretê heq. Diqene îqrar bikit, diqene bawer bikit, diqene ew tesdîq bikit. Farix ji tecelliya celalî, qani' bi tesewwura cemalî. Yanî Tesewwur, tecelliya celaleta Xwedê nebînit hema sadece tişta berçav bibîne bila welê lê neyê. Wextê nêrîn te bila heqîqeta Xwedê, heqîqeta cemala Xwedê tê de bibînin. Yanî celal û cemal du sifetên Xweda ne. Celal sifetê xedebê ye, celal jî sifeta rehmetê ye. Yanî cemal sifeta rehmetê ye û celal jî tecelliya celaleta Xwedê ye. Yanî Xwedê Teala pê wî sifetê xwe xelkê ceza diket. Yanî ne mesela me ye em wê venaçin. Nîhayet fanî biketin evî wicûdê baqî bibitin bi vê şuhûdê. Ev çende ewan digotin ev pend zîn bê pê nedibû sebûr û xurmend. Belkî bi nesîhet û bi pendan yekcar dikete bela û bendan, Eşq agir e nefhe ye nesîhet, sir perde ye lewme ye fedîhet. Fanî bikitin ewî wicûdî, yanî bila fanî bibin, yanî însan tedî fenafîllah dibin, Hêdî ji xwe derbas dibin meqamên derecên ehlê wehdetul wucûdê ne. Wextê şuhûda Xwedê dibînin di wê de wê de fena dibin, wê de namînin, dihelihên diçin şuhûda Xwedê tune dimînin. Vêca bila fanî bikitin ew ê wucûdê baqî bibitin bi vê şuhûdê. Me neqdê dil û can di beqaê selem da. Min qey Cizîrî welê dipêşt. Yanî neqdê dil û canê xwe me beqayê de da diqene em bimînin bigihên vê derece an û ev behsê dikin. Ev çend e ewan digotin ev pend. Ev şîretkarên Zînê hingî ev şîretên he pend şîret in. Digotin Zîn pê nedibû sabûr û xwebsend. Qet sebra lê wê lê nedihat, qet pê îqna nedibî, qet pê bawer nedibî, belkî bi nesîhet û bi pendan, bi va nesîhet û va şîretan yek car dikete bela û bendan, yek carê diket belayê de û diket nava davka de. Eşq agir e, nefhe ye, nesîhet. Ji eşq wê agir ye, hingê tu pif bikî, çawa xurt dibe, tu nesîhetê li yê aşiq dikî, ew jî eşqa xwe de xurt dibe, wey agirî geş dibe. Sir perde ye, yanî tişta li cem mirov perde ye, mexfî ye, lewme ye fadîhet, wextê tu lewma bikî pê tertikin diçin. Yanî netîce îtîbarîle dibêjin nebêjin, bes dest bo nesîheta berdin. Dî ku ewan dikir melamet wê zêde dibû ji wan nedamet. Eşkan nedidane çavî firset, aha nedida dehanê muhlet. Da ev bi kelamekî xeber dit ya ew bi meqamekî nazar ket. Nasih fikirîn ku we'z û teqrîr nakin bi çi rengî nef û tesîr. Hindî ku ewan dikir melamet, hingî ewan lûmet li zînê dikir, ew ê jî zêde dibû ji wan nedamet. Ew jî ji wan poşman dibî. Diviyan biçin. Eşkan nedidane çavî firset. Hêstirên çava eşk in, hêstirên çava firset nedida çava. Ahan nedida dehanî muhlet. Ah û keserê wê hingî zehf bî, muhlet nedigihayê bi devê xwe tiştkî bibêje. Dehan dev e. Muhlet nedidanê. Da ev bi kelamekî xeber dit, yanî gotinekî bibêje, ştewalîkî bibêje, gotinkî bibêje. Yan ew bi meqamekî nezer ket, yan nexwe bi şekilkê, bi nezerkê, bi nêrînkê, ew nêrîn vêca manekî ki tê de hebit, ah û keserê wê ne tij ne baxivit, ne nêrînkê, ne nezerkê li wan biket û nasih fikirî ku we'z û teqrîr. Yê hatî nesîhetê li Zînê bikin, dêna Xwedayê ne we'za wa, ne gotina wa, ne teqrîra wa nakin bi çi rengî nefh û tesîr, çi tesîr ji re nînin. Mayîn de teecubê ku ew mah ev çend e ji bo çi re diket ah. Wan her wext qiyas dikir ku Zînê her bû sitiyê dikit girînê. Dîtin ku xeber hemî hewa bû, naçarî kirin, sikût û rabûn. Bijî van de man di teecubê de man heyîrî, ev mah, ev heyva henê, ev çend ze ji bo çi re dikit ah, çi re ah û nalîn û keser her pê de tê. Wan her weha qiyas dikir ku Zînê ewa digot qey ev Zîna he her bû sitiyê dikit girînê. Ji sitiya xwe wê çû ji xwe xwe re digî. Dîtin ku xeber hemî hewa bûn. Dîtin ku nesîheta dikin hemî belaş e, tu tê de nînin, tu qîmet ji gotina wan re nînin. Naçarî kirin sikût rabûn. Yanî bê hemdê xwe kirin sikût kirin, sekinîn, dan xwe rabî çûn mala xwe. Dîsan bike xemriyan qedeh nûş, Ce'dan veke Ke'be bid siyeh pûş. Da xelqî ji xerb û şerqî ta Şam, Huccacê sifet bibîtin îhram. Peywende bike bi yek ve bisk û xalê, Şîrazeke mushefa cemalê. Ser lewhe êdîn bibit muzeheb, Ayatê Xwedê bibin muretteb. Da firqeê kafir û misilman tesdîqê bikin bi nestê furqan. Van xemze ew awirê di xûnxar, wan xencer û keyberê di dijwar. Zinharî me dê cewaz û ruxset, wan nîne bi kes çi rifq û rehmet. Mezûnî bike turreê di terrar, da hukmî bikin li şah û xwendkar. Perdê tu ji ber gulan hilîne, bê sebriyê bulbulan bibîne. Xendan bike xwençeya dîhanî, talan ke hezarê da sîtanî. Serxweşke li gerdenê guharan, sersemke cinûn û dîn û haran. Meyxûr ke melan bi xwenc û nazan, şeyxan bi şehîne ber berazan. Destûr bide bisk û zilf û xalan, Ahayî bigêre ehlê halan. Da murşidê bê terîqê haîm, Sergeşte nebêt wekî behaîm. Înkarê biket delalê mutleq, Îqrarê biket bi sûretê heq. Farix ji tecelliya celalê, Qane bi tesewwura cemalê. Fanî biketin ewî wucûdî, baqî bibitin bi vê şihûdê. Ev çend e ewan digotin ev pend, zîn pê nedibû sebûr û xurmend. Belkî bi nesîhet û bi pendan, yek car dikete bela û bendan. Eşq agir e nefhe ye nesîhet, sir perde ye lewme ye fedîhet. Hindî ku ewan dikir melamet, wî zêde dibû ji wan nedamet. Eşkan nedidane çavî firset, aha nedidan dihanî muhlet. Da ev bi kelamekî xeber dit, ya ew bi meqamekî nezer ket. Nasih fikirîn ku we'z û teqrîr nakin bi çi rengî nefh û tesîr. Mayîn di teecubê ku ew ma, ev çende ji bo çi ra diket ah. Wan her weqiyas dikir ku Zînê her bû sitiyê diket girînê. Dîtin ku xeber hemî hewa bûn, naçarî kirin sikût û rabûn.